Piştî derbasbûna zêdetirî 20 rojan li ser êrişa çekdarên ku navê asayişa Rojava li xwe dikin. Li ser gundê Swêdiyê yê bi ser bajarê Dêrikê ve berpirsê wê hêzê Ciwan İbrahîm dibêje wan çek û ceblexaneyên Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê li wî gundî dîtine. Di roja sêzdehê Mehaborî çekdarên ku navê asayişa Rojava li xwe dikin yên bi ser peyadê ve bi ser gundê Swêdiyê yê bi ser bajarê Dêrikê vegirtin û neh ciwan ji bo leşkeriya xwe ya neçarê ravandin û piştre welatiyan rê li wan girt û her neh ciwanên xwe serbest berdan. Di şeva wê rojê de çekdarên wê partiyê ew gundê dorpêç kirin û sibeha roja çardehê wê mehê demjimêr 5 sibehê bi ser gund de girtin û malê bi malê pişkinîn kiribûn û nîzîkî 6 welatiyên sivîl ku di nava wan de jin û zarok jî hebûn girtibûn. Duê êrişê de çekdarên peyadê gelek çek û teqemenî anî bûn gund û dirêya ragihandina xwe re dane nîşandan ku ew çek û teqemenî yê gundiyan e û piştre girêdana welatiyên Swêdiyê bi Daişê re jî ragihandibûn. Piştî derbasbûna nîzîkî mehekî li ser bûyerê re Ciwan İbrahîm berpirsê hêza ku navê asayişa Rojava li xwe dike ya bi ser Partiya Yekîtiya Demokratîk Peyadê ve dih di hevdîtineke televîzyona Ronahiya Peyadê de got ew çek û teqemenî yên Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê bûn. Wî berpirsê hêza navê xwe dike asayişa Rojavaya Peyadê her wiha got wan çekên giran di gundê Swêdiyê de dest bi ser kirine û ew çek yê Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê bûn. Ji alîkî din ve jê derekî ji nava Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê ev yek red kir û got Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê û çekê wan li wir girêdana xelkê ye bû wan ve. Piştî êrişa çekdarên peyadê li ser gundê Swêdiyê Dêrikê ragihandina peyadê êrişî welatiyên wî gundî kir û hincaran ew bi girêdana bi Daişê re wasif kirin. Gundê Swêdiyê dikeve ser sînorê Rojava û Herêma Kurdistanê û hemû neşteciyê wên Kurdin û piraniya wan jî endam û alîgirên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bigiştî û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye ne.